Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Mejî û masûlke. Pir kufş û eşkere ye. Çend ji min hez dike. Lê belê dîsa jî divê mirov carinan hin tevdîran bigire. Ez ê wê rojê tu carî ji bîr nekim ku min fam kiribû divê ez hinekî din ber xwe bidim. Ji ber ku cana min çend xwe li ber min ranagire. Erê wele, xwe li ber min ranagire. Ez ji dibistanê vedigeriyam malê. Merheba, ez hatim. He? Şşş! Deng neke xorto. Çi? Ey cama zelal, razên xwe ji min re eşkere bike. Diya min çi dike? Li falan dinêre. Dixwaze tiştên ku heta na hatine serê me fehm bike û pêşeroja me bibîne. Ez dibînim, dibînim. He? Ez te dibînim Sedîk. Dîsa li dibistanê dest bi rojeke xweş dikî. Çi? Na. Ez dibînim. Te dibînim Sedîk. Ku te serê şeveqê çawa hêkên gelê xiste nav çenteyê Nîkolas. Ez te dibînim. Çi? Ez dibînim Sedîk. Tu ji şeveqê û pê ve dikî nakî nikarî xwe ji sewsî bûna xewê xelas bikî. Hey! Û ez bînim ku te karmala xwe çênekiriye. Diya min çi şareza ye, Xwedê dayê. Vê carê çûbû ji min. Tu nikarî tu tiştî jê veşêrî. Xêra wê tune bû lê ez heyranê wê bûm. Û belkî ev şarezahiya wê bigihîje min jî. Lê dûr îmtihana rasteqîniyê hat û di nav du deqeyan de tiştên nexweş dest pê kirin. Belê, ji bo tiştên borî ev qas bes e. Ka ji em pêşeroja te binêrin. Ez dibînim. Wellehî ez dibînim. Xweş xweş dibînim. Her tişt beyan e. Sedîk, zû here odaya xwe û heta wextê şîvê çavê bi te nekeve. Deriyê xwe jî bigire. Çavê min ser tê. Destûra te heye? Te dît çi bû kalo? Belê, xwe pir bi te re xeyidand. Ev ne tu falbaziyeke ji dil bû ne wisa? Wa, te fehm kir. Mamosteya te Nelî xanim berî pênc deqeyan ku tu bigihîjî malê telefon kir. Lê mixabin ne ji bo ku pesnê te bide xorto. Diya min bi wê lîstika falbaziyê ez têk biribûm. Rast e, ev ne cara ewil bû ku diya min ewqas bi ser min de hatibû. Min fam kir ku divê çendekê dengê xwe dernexim û pişta xwe bidim kalê xwe. Law çi kal e! Îca ez ê çi bikim ku xwe ji vê rewşê xelas bikim? Divê haya te ji du yan jî sê tiştan hebe Sedrî. Helbet heke tu bixwazî tu dikarî dîsa teral bî û nerihetiyan bikî. Lê belê heke tu bixwazî ji bo xwe tiştekî bi kêrhatî bikî, li ber te bi hezaran rê tune. Divê tu bizanibî tu dixwazî çi bikî. Oh. Hin? Min fam nekir. Ka ji te re bibêjim. Wextekî camêrekî serek endezyar hebû û li hêla din jî xebatkarên riya trênê hebûn. Îro jî tu tişt neguheriye. Camêrekî serek avahîsaz heye û li hêla din xebatkar û emeleyên avahiyan hene. Yanî hinek hene ku di ofîseke xweş de mejiyê xwe dixebitînin û hinek jî hene li derve dişixulin. Te fehm kir xorto? Li gorî ku tu naxwazî li dersê xwe bixebitî, tu dixwazî bi riya din de herî. Ya rast ji te re bibêjim kalo. Baş e nexwe, divê tu ji niha ve dest pê bikî û masûlkeyê xwe xurt bikî. Belê, temam. Ka em binêrin tu dikarî yan na? Ka ez binêrim di bin wî tişortî de çi heye? Na! Zû î ji xwe bike. Xwedê bike ku hevala te çend ji masiyan hez dike. Ji ber ku heke rojekê neçar bimîne, te yan jî yekî din hilbijêre, ne bawer im ku pir bifikire. Ew ê deqeyekê jî nefikire. Belê çend, tu ji niha û pê de Oliver wekî mêrê xwe qebûl dikî û pê re dizewicî? Of! Min pir baş fehm kiribû. Kalê min çavê min pir tirsandibû. Oh! Divê min tiştin bigirana. Hade Cedric. Tu jî min re were parkê. Min got ez nikarim werim. Hin karên min hene. Ji holê? Ez fehm nakim derdê vî çi ye? Dev jê berde em herin. Divê min çareyek bidîta û ev mesele safî bikira. Tiştê ku jê re dibêjin dîsîplîn ji min re hewce bû û min ê ew bi dest bixista. Ji ber ku êdî mesele meseleya şerefê bû. Min ê wisa bikira ku çend bi qedr û qîmeta min bihise. Lewma min dest bi xebatê kir. Karmala ewil, ez mîna mêrxasekî dilêr çûme serê. Ji ber kirin jî, min kir ku mêjiyê min her tiştî bimijîne. Berê zarokno, kî dixwaze bersivê bide pirsa min ewil? Ez, ez, ez dixwazim Nelî xanim. Baş e Cedric, mijara ku doh divê hûn lê bixebitiyana çi bû? Masîgiriya mezin. Rast e. Aferin Cedric, îca kî wê ji me re bibêje bê çima navê vî karî masîgiriya mezin e? Ez dizanim, ez bibêjim. Cedric. Ji ber ku tenê masiyên gir û mezin digirin, ên hûrik na. Û kî wê ji me re bibêje masîgir çawa diçin masîgiriya mezin? Divê rimên wan hebin û bi rêgehê bizanibin. Her wiha divê masûlkeyên wan xurt û keştiyeke wan a mezin hebe. Aferin Cedric pir baş e. Pir kêfa min hat ku tu baş xebitiyî. Lê hevalên te jî hene. Ê rast e, em jî bi bersivan dizanin. Hê Cedric, te xêr e îro? Çi bûye? Qey tu jî naxwazî masûlkeyên mejiyê xwe xurt bikî? Dawiya dawî sedem nîn bû ku ji ked û xebata xwe poşman bibim. Rêbaza xebata min bi kêr hatibû û min xelata xwe jî girt. Elo, belê? Oh, merheba Delî xanim. Robert. Na, na, aciziya çi? Ez pir kêfxweş bûm ku te telefonî me kir. Na, na, ez li we geriyam. Ji ber ku vê dawiyê Cedric ez şaş û metel hiştim. Heta niha tu carî ew qas baş nexebitîbû. Vê carê pir baş xebitibû. Aferîn jê re. Belê, pir çalak û jêhatî ye. Pir xwe bi pêş xist. Loma ez kêfxweş bûm û ez dixwazim wî pîroz bikim û hêvîdar im ku her daîm wisa bixebite. Ez ê jê re bijîm Nelî xanim. Mala te ava. Gelek spas Nelî xanim. Ka bisekine. Wê behsa Cedricê me dikir gelo? Helbet behsa wî dikir. Dengê wê hate kalo? Nelê xanim ez pîroz kirim. Belê xortê delal, dengê we hat min. Û tev xêra ji yetê bavê min. Erê, nizanim raza wî çi ye. Ez ji kêfa kirî bifiriyama. Min fam kir ku xebata ji bo dibistanê ne karekî nexweş e. Ez hatibûm guhertin. Û helbet heke jiyana min bi awayê ku kalê min bigota biçûya, ez baş bawer bûm ku gava em mezin bibûna ez û çenê em bi hev re bizewiciyana. Divê ez xeberê bidim malbata xwe. Dayê, bavo, belê, min qerara xwe da. Gava ez mezin bibim, ez ê bizewicim û helbet bi çenê re. Hê, tiştekî ku tu pê bikenî nîne. Robert, qet nexweş e ku tu helekê xwe pê dikî. Lê belê ew ê zarok e delala min. Gava ez di emrê wî de bûm ez jî dil ketibûm. Te dît, ez ne tenê me. Susan hebû, Angie hebû û Martîn hebû, Beatrice hebû. Dûra gava ez 17 salî bûm Laura û Anita hebûn. Belê, te berê ji çîroka xwe gotibû. Tew te gotibû gava tu 20 salî bûyî te xwestibû ku bi Cenevîvê re bizewicî. Erê, lê belê. Binêr, û Cenevîv hevala herî baş a diya min bû ne wisa dayê? Erê, lê belê piştre. Bira bavo, çima tu bi Cenevîvê re nezewicî? Wê nexwestibû, lewma dû re ez. Te dît te çi kir? Te dîsa kir ku dilê diya te bimîne. Ê ka min çi kir? Te tu tişt nekir kurê min, tu tişt. Ya rast min fam nekir bavê min çima xwe ji min xeyidand. Yaw ji derdê van mezinan. Tenê kalê min karîbû derdê min fam bike û helbet çend. Gava ew roj bê, em ê destê xwe bidin hev û em ê bizewicin. Û çend, tu qebûl dikî bi Cedric re bizewicî û heta hetayê jê hez bikî? Belê. Qedera me ev e, em ê bizewicin. Çîroka evînê ya min û çenê ku ewqas xweş e, divê tenê bi vî awayî bi dawî bibe. Ah! Canan sebra min nayê, ez dibêjim hema sibê ez mezin bibim. Welleh mirov 8 salê be jiyan bi rastî jî pir xweş e.